Girtibû ev keça piçûk ku nû ji dayik dibûn di buharan de. Erê, ji xweşikbûnê te ava bû welatê rojê bi rengê kesk û sor û zer. Afrîna min, êdî bi te tê naskirin ev çavên zeytûnê. Tu bû yê ku xwe rest kiribûn yek yek li pey hev bi xetên xwe törena azadiyê digirt. Te ji keziyên porê xwe yê birikê herikan ava meydankê û berî vî da rojê. Ji eniyê xwe te çêkir kelha semanê, te ji pişta xwe ava kirin çiyayên bihez. Ma ne ev sînga te bû bi navê Nebihorî bû memleketê sirên zarokên te. Ji nava lavên te min bihîst çîrokên berxwedaniyê ji vir ber bi jiyanê ve herikên zarokên te. Ey dayika welatparêz, xwişka Kobanî ya berxweder, de ka ji min re bêje, te çend xemnên xwe bi Serîkaniyê re parve kir, çend şevên ku hûn bi hev re di rêya azadiyê de meşiyane? Ma hîndik bûn zarokên ku te diyar rêya azadiyê kir, te bi van re li stêrkên azmana meyze kir di şevên tarî de. Lê dîsa tu bû yê ku her tim ban kir berxwedanê. Kî dizanî li ser asîmanên te çend avrên tarî firiyane? Te ji Nefertîtiyan wergirtiye demsala biharê. Ber bi Arîn, Rêvan, Avesteyan ve kişandiye li bakirên zarokên te demsala berxwedaniyê ey xwediyê çavên zeytûnê. Bi te re peyman danîn zarokên rojê ji bîr nakin te destên ku ji bo xweşikbûyîna te qermûçik lê geriyan, ban kirin, qir kirin, gotin, Em ên xwediyê welata zeytûnan in, em ên volqanên ku tu carî serî natewînin, em ên zarokê dayika berxweder. Na, bila neveşin pelên te, bila neyên girtin çavên te yê zeytûnê. Vaye bêhna kulîlk bayê bihare li te dide, ji te re mizgîniya azadiyê tîne.